Hestiyê duyem û rexekî ji hestiyê çîp hestiyê fibulayê. Fibula hestiyekî dirêj e, zirav e, xwedî gewde û du serik in. Serikê jorîn bi tibia re gihikê çêdike û yê jêrîn bi talus re çêdike. Ji jor ve bi tibia re, ji jêr ve bi talus re. Ev dawiya wî jorîn ser rûberê wê navîn rûberekî gihikî heye. Bi vî rûberê gihikî re tê girêdan. Ev rûberê gihikî li ser rûyê rexekî ji qofa rexekî ê dawiya jorîn ê hestiyê tibia. Û li ser dawiya wî jêrîn rûyê navîn ev rûberekî gihikî heye. Ev rûber bi hestiyê talus re gihikê çêdike. Vê herêmê de. Dawiya wî jêrîn rûyê wê rexekî ji me guzekê, guzeka rexekî pêk tîne. Ev jî gewdeyê wî ye.